Şikir navê Xudanê me be gelî xwişk-birayê delal, gelî gudara. Xudanê me, xayê rehê me. Ew îro bona hemû meriva difikire, xemê hemûya dixwaze hilde ser xwe, çawa wî got, Werin cem min, hemû merivê di westiyayî û bargiran, ez ê rehetiyê bidime we. Carekê gava ro çû ava, gelek cinaketî anîne cem wî. Ev yek nivîsar e Mizgîniya Meta serê 80 rêza 16 de. Ewî bi xeberê rêyê heram derxistin û hemû nexweş qenc kirin. Hûn vê xeberê dibihên ku çi dibêje. Pê xeberê rêyê heram derxistin, hemû nexweş qenc kirin. Bê dû, bê derman, bê qurban, bê xûnrêtin, pê xeberê hemû cin derxistin û nexweş qenc kirin. Ev yek aha qewimî ku ew gotina bi zarê Îşaya pêxember bê sêrî ku nivîsar e. Ewî nexweşiyêt me hildan, êşêt me birin. Carekê yekî teglîfî mala xwe kirim. Me got çi qewî? Got birayê min. Qîska min nîşan kiriye. Daweta wê kirin birin. Roja pêşin de ça kete mala malxê xwe dixeriqe ser şêmîkê dikeve. Hingê de hişê wî nayê sêrî. Me paş da qîza xwe aniye mal. Hema navê malxê didin dixeriqe. Me biriye ku çare pê nebûye. Gelo tu vê yekê re çi dibêjî? Min got ez nikarim tiştekî bêjim. Lê Îsa ew dikare her tiştî bike. Gelek lava kir, me sozê xwe kire yek em rokê rabûn çûne mala wî. Em çûn ber derê wî sekinîn. Zû ew mêrika camê rabû pêşiya me. Em dane sekinandinê, nehişt em bikevine malê. Devra çend tişt me re gotin. Ku birayê delal, ez tiştekî dixwazim te re bêjim paşê em biherine mal. Got qîska min ha mal daye. Hişê wê sêrî ça lazim e isa xax pergal xay dike. Lê hema gava navê malxê wê didin, dixerqe dikeve. Ez hêvî dikim gav em dikevine mal navê malxê wê nede. Ew ji navê malxê xwe dixerqe. Min gotina wan bihîst û em ketine hundir de. Me got êvar xêra vê malê, xêr ser çava. Em rûniştin. Kevaniya wê malê hat, diya qîzkê hat. Ew ê jî zarê şîrinisa ber dilê qîza xwe de hat, gazî qîzka xwe kir, hat rûnişt. Me pirs dayê da. Ew ê serê xwe kire ber xwe. Cava me neda. Me got dixwazî wekî vê derê kes nemîne ez tu çend gotina hev du bipirsin. Serê xwe hejand got erê. Dê bav rabûn çûn, ez ew tenê man. Min pê navê Xudan xeber da. Tu zanî wekî Xwedê vê derê ye, ruhê wî vira ye. Gelî gudara, hûn bawer dikin gotina Xudan her deqe çawa wî got, erd ezmanê derbas be, gotina min tu car wê xêlif derneyê gişkê bê serî. Em gerekê bawer bikin her gotineke Xudan. Îsa got kî derê du merî bona min xeber didin ez wir hazir im. Min wê deqê kifş kir wekî rêyê Xwedê hazir bû. Çimkî kî derê ku rêyê Xwedê hazir nîbe, wê derê tu tişt nabe. Çimkî kitêb dibêje, dera ku rêyê Xwedê wir e, li wir azadî ye. Ez niha dixwazim gotinê biwekilînim ku hûn mêriv de yan min de tiştekî, qewetekî, hukmekî nevînin. Çimkî rihê Xwedê dike. Hingê min pirs da qîzikê, Xwişka min, hûn çend bira ne, çend xwişk in? Min gilî avîtine ber weke ew bêje. Ewî got çend bira çend xwişk in. Navê bavê xwe got, navê diya xwe got. Lê min got çiqasî tifaq mala we de heye? Em hemû jî got em hevdu hez dikin tifaq mala me de heye. Lê me got kêm zewiciye ji bira kîjan xwişkê te mêr kirîne? Da gotinê wekî kîjana mêr kiriye, kîjan zewicîne. Lê min got xwişka min ez ji te jî bipirsim. Îzin heye erê got çima na? Tu zanî ne min got ez Xwedê nas im. Tu zanî ne ez Îsa bar dikim. Tu zanî wekî ez te re niha dixwazim bêjim, xût ew Îsa navê derê hazir e jî. Ez te re rast gerekê bêjim û tu jî gerekê min re rast cewab min bidî. Got erê. Min got bibaxşîne. Te mêr kiriye ya na? Ewê şerm kir, min got bêje xwişka min. Erê got erê min jî mêr kiriye. Lê min got navê malxê te çi ye? Û nişkêva navê malxê xwe got nexeriqî neket. Min got lê ew kî derê ye? Got navê gund da, filan gundî ye. Lê çima hatî? Ez hatina mala bavê xwe zêyî. Xwişka min, lê çiqa wext e te mêr kiriye? Ser ev got mehek tune. Wey min got çi meriveke bextewarî wekî tu sa zû hatî zêyî mala bavê xwe. Lê qence wekî tu herî bigijî malxê xwe. Çend gotinê Xudan, temiyê Xudan gava me ci re şirove kirin, ew qayil bû. Erê got apo ez ê herim. Min gazî dê bava kir, mala we ava be min got ev qîzik wasa zû çima paş daniye zêyî, lazim e wê zû vegerînin. Got heger ew qayil be erê herin. Got erê lê çawa na? Min got ew dixwaze na here. Min got gerek here min navê malxê da gerek here bigije malxê xwe. Û wana bi çavê xwe dît wekî qîzikê navê malxê xwe bihîst û nexeriqî. Me bo navê diha kir. Ew xêr û silamet pey re min bihîst wekî rabû çû gihîştiye mala malxê xwe. Ev derece çima diqewimin? Rihê xirab îro nava geleka de dixebite. Malê meriya dide xirabkirinê de. Meriya dive riya xirab de. Rihê meriya didize. Bêtifaqî dike malê meriya. Wekî mala beşehetîne. Tiştê xirab Ji yê xirab tê tiştê qenc ji Xuda ne. Gelî xwişk û birayê delal. Ez we re niha dixwazim serhatêkê jî bînim bîra we, wekî destê Xudan de tiştekî îsa tune wekî nikaribe bike. Lê tişt hene wekî meriv ku dibîne pê çavê xwe divê ev tişt naqewime. Mesele wê dera ku ez wê malê dabûm. Çima ew ê qîzikê gura dê bavê xwe nedikir nediçû, lê gava ez çûm gişk hate birînê. Ker lal gudariya xeberê kir. Bona wê yekê îro her xwedênasek gerekê bar bike wekî rihê Xwedê teve. Hikmê Xwedê teve çimkî Xudan got, Netirsin, ez tevî we me heta axştiya dinyayê. Gerekê netirsî. Xwişka min, birayê min, îro wekî tu nexweş î, îro wekî ketî yî, dora xwe nenêre, Alîkariyê kesekî nexwaze. Alîkarê te piştovanê te kêleka te ye, cem te ye. Ew dixwaze vê deqê wekî tu hewara xwe wî daynî wekî ew dengê te bibê. Ew naxwaze wekî tu dûr kevî cê başqe alîkariyê bixwazî. Cîkî bîr bînin wekî xebera Xwedê ku dibêje, Ez tevî we me. Heta axşiya dinyayê. Lê hinek wexta dikevine tengasîkê. Bîr dikin wî însan soz qerarê Xwedê. Bîr dikin wî dayê Îsa wekî xaxa got dayê xwe da. Hela bibên Îsa bona me hemûya dua kir. Ji bavê ev yek xwest. Got, Bavo, çawa ez û tu yek in? Ez nav te de me tu nava min de nî. Ez dixwazim ev hemû gudar ku dibihên nava me de bibin yek. Gelî xwişkin û gelî biran û gelî gudarin û. Tu wekî îro dengê wî dibihî, heger tu bar bikî wekî Xwedê te hez dike dixwaze wekî te têke kirasê xwe bibî yek. Hema niha vê deqê jî tê ji nexweşiyê xwe, êşê xwe xilas bî, aza bî û bariya xwe wî bînî. Niha ez naxwazim gelekî dirêj kim. Carekê Îsa kete gemîkê tev şagirtê xwe çû. Nişkê ve firtanoke mezin li golê rabû. Îsa gemî pêla de inda dibû, lê Îsa razayî bû. Şagirt nêzîkî wî bûn, ew hişyar kirin û gotinê, Xudan, me xilas ke! Gelî bira, gelî xwişka. Ew gemî qeykeke biçûk bû. Vir da wê de diçû dihat avê pêlê ava radibûn dirêtine ser. Ew xudan çi xewe kûr dabû wek heşar nedibû. Ew qesta ranedibû. Ew zanibû dixwast şagirtê xwe bicêribandana. Bizanbûna çika ew ditirsin yan wê bar bikin xudan tevî me ye em natirsin. Lê ewana kirin qarîn, gazî kirin, Xudan, me xilas ke, em unda dibin. Îsa gote wan, Çima hûn wisa ditirsin? Kêm bawer no. Wê çaxî rabû Îsa bayê û golê hilat hemû tişt seqirî. Hûn dibên, bayê ça gura Xudan kir? Avê ça gurra Xudan kir? Hemû tu seqirî. Mervê tu tevî wî ku va dîtin ecêb mayî man û gotin, Eva kî ye ku ba û gol jî tesmîlî wî dibin, êlmî wî dibin? Isa çimkî hikmê Xwedê bû tevî Îsayê me. Niha jî ew Xudan Dixwaze wekî tu netirsî, zanibî bariya xwe wê gotinê bînî wekî ez tevî we me heta deqa xilasê jî. Sibê dus be kîjan rojê jî wekî tu dikevî halê giran, nexweşî be, heger çi halî de be, tu dikarî bêjî Xweda tu tevî me yî, alî me bike û ew ê alî we bike. Niha em ê bona ketiya, bona tengasî ya de, bona wan merivê dudilî, bona wan tirsonoka diha bikin. Bira navê Xudan bimbarek û pîroz be. Kîjan ku dixwaze bira pêşda bên û xemê xwe bi zarê xwe bînin ber Xudan. Em ê diha bikin bona hemûya. Heger yek jî heye dûr e, heger destê wî nagihîje de, bira bîr bîne, wekî meriv hebûn digotin, Xudan, em ne layiq in tu bêyî mala me, tenê xebera xwe bişîne, besî me ye. Û gava Îsa digot, Herin, bira weke bariya we were be, meriv diçûn didîtin, heger bûna çi nexweşî, nexweşî diha kiribûn, Ew nexweş qencbûyî rabûyî ser nigê xwe. Mala Xudan ava û bimbarek û pîroz be, em niha bona nexweşa daha dikin. Xudanê erd ezmên, bavê rihê me. Gav em divên bavo, şabûn dikeve dilê me. Çimkî te ew îzin da me. Te got hûn in zarê min. Rihê we destê min de ne. Qalbê we destê min de ne. Purê serê we ji mirî ye. Yek ji serê we nakeve bêyî emrê bavê we. Xudan, ez bi navê te ji te dixwazim. Alîkariyê wan merva bikî. Kê kî derê niha hewcê alîkariyê ye. Tu xebera xwe bişînî, bidî xatirê cefê xwe yî ser xaçê. Ewî dayê xwe bîr bînî ku te digo bavo bibaxşîne çimkî nizanin çi dikin. Ketiya bidî sekinandinê. Dilişkestiya baristankî, nexaşa qenckî, xof tirsê seran bidî hildanê, destê wan bigirî, bikî bin siya destê xwe, şivanê qenc bî bona wana, dersdarê qenc bî bona wana, hekîmê, doxtirê wan bî, wekî wan xilas kî ji wî halê giran. Bavo em zanin roj û edê oxirmê giran in. Tu xaykî wan gişka. Ya Rebî, em zanin te xwexa jî ew dua kir û got, Bavo, ez nabêjim wan ji dinê hildî, lê wan ji xirabiyê ji tengasiyê ji zemanê xirab xaykî. Bavê min, te çi emrê xwe bona me da, isa jî tu me hemûya bona xwe xayke. Weke heta deqa niqitke xûn jî tamarê me de hebe, heger fehmê me, heger zimanê me bilipite, em dîsa hindava te de amin bimînin, çawa tu amin mayî. Ya bav, niha jî em hîvî dikin bona wan merivê ku nexweşxana danin. Bona wan merivê wek îro tirso nekin, dudilî ne. Bona wan merivê bavê min wekî ketî ne. Bona wan merivê wekî îro ya Rebî cî nivîna da paldayî ne û baweriya xwe da dudilî ne. Hewara gişka bê. Ya Rebî em zanin qencî ji te dertê. Tu xirabiya kesekî naxwazî. Tenê tu dixwazî wekî hemû vegerin berê xwe bine te û tu wan xilas kî. Bavê min Ez bi navê Îsa ji te dixwazim xebera xwe bişînî, hemûya bimbarek pîroz bikî, sihet qewat bikî, xwe re amin xaykî, beşera xwe li wan xweş kî, ken ber li ber devê wan xî, wek em hemû bi hev re şikiriya xwe navê te yî bimbarek û pîroz bînin. Me xayke heta xilaziyê jî wekî navê te ji ser zarê me kêm nebe, wek em bikaribin bêjin mala Xudan ava be saya navê Bav û Kur Rihê Pîroz. Amîn. Bavê me yî ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be. Çawa ezmana sa jî li ser erdê. Nanê me yî her roj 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 bidî me. Tu bibaxşîne deynê me, isa çem dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ceribandinê, lê me ji yê xirab xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ye heta hetayê. Amîn.